Li bajarê Qamişlo yê Rojavayê Kurdistanê û piştî ku Rêveberiya Perwerdeya Rejîma Esed biryar da ku her xwendekarê ku ezmûnên xwe li dibistanê di bin kontrola rejîmê de pêşkêş neke, ew xwendekarê neserkeftî ye û derfet da xwendekarên ku niha li dibistanên ku PYD'ê rêbazên xwe yên aydoloçkirî lê ferz kirine dimînin ku ezmûnên xwe li dibistanê di bin kontrola rejîmê de pêşkêş bikin yan jî ew xwendekar wekû neserkeftî werin binavkirin. Gelek malbatan xwendekarên xwe naşînin ezmûnên dibistanên di bin kontrola PYD'ê ku tu îtîrafê bi wan dibistanan û rêbazên wê yên aydoloçkirî nayê kirin ji tu aliyan ve. PYD jî ji aliyê xwe de rê nade xwendekaran biçin dibistanên ku rêbazên Sûriyê dixwînin ku ezmûnên xwe pêşkêş bikin. Û ji ber wê yekê jî mamosteyê serpiriştiyar yê bi navê Mehmûd Diyab girtin û ta niha ew mamoste hîn di zîndanên PYD'ê de girtiye û çarenivîsa wî ne diyar e li gor ku malpera Yekîtî Mîdya belav kiriye. Her li gor malpera navborî got duh di dema ku xwendekarên qonaxa seretayî diçûn dibistana bi ser rejîmê da ku ezmûnên xwe pêşkêş bikin, asayîşa ku navê xwe dikin Asayîşa Rojava yên bi ser Partiya PYD'ê ve ew basa ku xwendekarên dibistana Salih Ebdê ya li taxa Rojavayê bajarê Qamişlo vediguhestin ji bo dibistana Zekî Ersûzî ya li taxa Çargoşeya Ewlehî li ser rêwbenda xwe rawestand. Her li gor wê malperê ragihandiye ku asayîşa bi ser PYD'ê ve ajokarê wê basê neçar kir ku wan xwendekaran vegerînin dibistana Salah Ebdê ya ku di bin desthilata PYD'ê de ye û ew xwendekar vegeriyan bê ku ezmûna zimanê erebî pêşkêş bikin. Di sala 2012 ve rejîmê hin navçeyên Rojavayê Kurdistanê rastî partiya PYD'ê kir. Partiya PYD'ê dest bi derbaskirina madeyeke zimanê kurdî bo dibistanan kir ku bû sedem bi dehên dibistanan hatin girtin. Her wiha di destpêka sala xwendinê ya 2015 jî PYD'ê bi temamî rêbazên xwendinê yên pola yekê ta sê seretayî guhertin û kirin di bin kontrola xwe de û ew yek bû cihê nerazîbûna welatiyan ku ji ber nebûna îtîrafê bi rêveberiya PYD'ê ya tekalî. Her wiha rêbazên wê yên hizbî û aydoloçkirî, Encumena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê jî li dijî pêngava aydoloçkirina rêbazên xwendinê ji aliyê PYD'ê ve û tevlîhevkirina rewşa xwendinê xwepêşindan li dar xistin ku ew xwepêşindan rastî êrîşan ji aliyê çekdarên PYD'ê ve dihatin.